Rut, beşeyek emin. Wisa bû ku dirojên ku serveran hukmraniya xwe didomandin de li welêt xela dest pê kir. Zilamek ji Beytlehema ku bajarê Cihûdayê tevî jin û dila wên xwe bona demekî derbasî bimîne ber bi axên Moabê ve birêk ket. Navê zilam Elîmelek, navê jina wî Naomî, navên navên wî jî Mahlon û Kilyon bûn. Bana kesên ku ji Beytlehema ku bajarê Cihûdayê û ji nijada Efronê ne, çûn axa Moabê û li wir dest bi jiyana xwe kirin. Naomî gava mêrê û Elîmelek mir, bi her du lawên xwe ve tenê ma. Her du law ji qîzên Moabê ve bona xwe jinan stendin. Navê yekî Orpa û navê ya din jî Rut bû. Piştî ku qasî 10 salî li wir jiyana xwe domandin, Mahlon jî Kilyon jî mirin. Bi vî awayî pîreka ku tevî zilamê xwe her du lawên xwe winda kiriye tenê ma. Wê gavê pîrek bona ku ji axên Moabê vegere, tevî bûkên xwe rabû, ji ber xebera ku xudan gihaştiye gelê xwe û nan daye wan li welatê Moabê bihîstibû. Bi wan re ji cihê ku lê bû veqetiya û bona ku vegere welatê Cihûda ketirê û Naomî ji her du bûkên xwe re got: vegerin malên diyên xwe, ger we çav miriyên me û ji min re qenceyê kiribin, bila xudan jî qenceyê ji we re bike. Bila xudan bona we her yekê mêrek ku hûn li mala wî rihet bikin bide. Dawiyê wan ramûsandin, her du bûk bi qîr û qîr giriyê, na, em ê jî bi te re vegerin cem gelê te gotin. Naomî got: vegerin qîzên min, ma çima hûn ê bi min re werin? Ma êdî bona ku ji we re bibin mêr, zarokên min dê bibin? Vegerin qîzên min, dirêya xwe de erin. Qasî ku ez neçim mêr pîr bûme. Ger bibêjim hêviya min heye ez ê îşev bizewicim û lawan bînim dinê, ma hûn heta ku ew mezin bibin dikarin bisekinin? We ê dev ji zewacê berdana? Na qîzê min, êşa min jiya we mezintir e, ji ber ku destê xudan dijî min rabû. û wan dîsa dest bi qîr û qîr giriyê kirin. Dawiyê Orpa xwesiya xwe ramûsand û xwatir jê xwest. Lêbelê Rut wê hembêz kir. û wê ji Rut re got: binêre, jintiya te vegeriya gelê xwe û îlayê xwe. Tu jî li pêy jintiya xwe ere. Lêbelê Rut bi vê awayî bersivê da: ji min naxwaze ku ez te berdim û vegerim. Ji ber ku tu biçî ku ez ê jî erim mir. Tu li ku bimînî ez ê jî li wir bimînim. Dê gelê te bibe gelê min û xwedayê te bibe xwedayê min. Tu li ku bimrî ez ê jî li wir bimrim û li wir bên binerdkirin. Ger ez xeynî mirinê bi sedemek din ji te biqetim, bila xudan ya hîn jî xerabtir bi min bike. û gava wê dît ku Rut bi biryarî qirar daye ku dê pê re biçe, ew zêde bi ser ve neçû. û vî awayî her du jî heta Beytlehemê rêya xwe domandin. û wisa bû ku gava ew ketin Beytlehemê, bona wan hemûya bajêr rabûn ser pêlan. Pîrekan bi gotina ma Naomî ev e, ji hev re pirsîn. û Naomî ji wan re got: ne bi navê Naomî, bi navê ma re bangî min bikin. Ji ber xwedayê ku hêza wî besî her tiştî ye, gelek hêşta min. Gava ez çûm her tiştê min hebûn. Lêbelê xuda min destvala vegerand. Ma çima hûn ê bi gotina Naomî bangî min bikin ku? Hûn dibînin, xudan min xist tengasiyê û xwedayê ku hêza wî besî her tiştî ye bêtar aranî serê min. Avay, Naomî tevî bûka xwe Rûta Moabî, ûsa ji axên Moabê ve vegeriya. Ji Beytlehemê hatina wan rastî dema bi dehevîna ceh hatibû. Veşedû emîn. Bi navê Boaz merivek Naomî hebû. Boazê ku ji nijada mêrê wê Elîmelek bû, zilamek pêş ve tê û dewlemend bû. Rojekê Rûta Moabî ji Naomî re wisa got: destûrê bide ku ez herim zeviyan li pêy zilamek qencîperest similan biçînim. Naomî bi gotina here qîza min bersivê dawê. Bi vî awayî ew çû û zeviyan li pêy oraxvanan dest bi bidehevîna similan kir. Di dawiya rasthatinekê de xwedzeviya Boazê ku ji nijada Elîmelekê de dît. û avay, di vê navberê de Boazê ku ji Beytlehemê hatibû bi gotina bila xudan bi we re be bangî oraxvanan kir. û wan jî bi gotina bila xudan te pîroz bike bersivê dan wî. û Boaz ji zilamê xwe yên serê oraxvanan ve disekine pirsa: gelo ev keçika ya kî ye pirsî? Zilamê ku ser oraxvanan ve disekinî vê bersivê da: keçika ya Moabî, ya ku tevî Naomî ji axên Moabê ve hatiye veya ye. Hat cem min û got: rica dikim, destûrê bide ku ez similan bidurînim. Li pêy oraxvanan herim û bermayiyên di nava demedan de bidim hev. Ji sibehê hetana xebitî sekinî. Gelekî kêm dibin çardaxê de rawestiya. Li ser veya Boaz ji Rût re got: guhdarî dikî qîza min? Bona bide hevîna similan ne çezeviyekî din. Ji vir cuda nebe. Li vir tevî qîzikên minî xizmetkar bimîne. Bila çavê te li zeviya ku oraxvan diçînin be. Li pêy qîzikan ve ere.
Vana ku dest nedin te emir dam zilamên xwe. Gava tu tî bûyî lê xehereş kuzên ku bi ava ji bîrê ve hatiye kişandin da girtine ve xwe. û pîre xwar bû û bi dev û rûç û erdê. Ji wî re got: Ma çima çavê te de xêr dîtim? Bi vê biyaniya min tu nêzîkiyê rê min didî? û Boaz bi vê awayî bersivê da. Tiştên ku piştî mirina mêrê te tebona xwesiya xwe kiriye yek û yek ji min re hate gotin. Te dev ji diya xwe bavê xwe û welatê ku tu lê bûyîye berda û tu ket nava gelekê ku te ji berê de qet nedinasî. Bila xudan bersiva kirinên te bide. Xwedayê İsraîl xudanê ku tu bona xwe di bin bazikên wî de bistire hatiye cemî bila te bi comerdî bi xelat bike. û pîrekê got: Efendiyê min, bila ez di çavên te de xêrê bibînim. Ez ne ji cariyên te yekim. Lê tevgotinên xwe min cariya xwe tesellî kir. Te dilê min firikand. û gava wexta xwarinê hat, Boaz ji wê re got: Nêzîkî vir bibe, nan raêje, di şîrê de dake û bixwe. û pîrek li cem oreqvanan verûnişt. Wî simlê ku hatiye qemirandin dawê. û pîrekê paşî hîna xwar têr bû, hinekan jî ji ber zêde kir. û gava ji bo similan bide hev rabû, Boaz emrê, bila nava demedan de jî similan bide hev. Destî wê nedin da zilamên xwe. û heta bo navê ji demedan ve similan cê bikin. Deynin erdê ku bila bide hev. Qet bi wê re neqeydin. û vê awayî pîrek hetayê varî li zeviyê similan daye. Gava similên ku dabû hev qasî efayekê ceyê wê çêbû, vêya bar kir û vegeriya bajêr. Xwesiya wê berhevkirinê wê dît, wê jî wekî din similên paşî têrbûna xwe dabû aliyekî jî derxist û da wê. û xwesiya wê bi gotina: Te îro li ku derê similan da hev? Tu li ku xwe bi tî jê pirsî? Yê ku ew qas nêzîkiyê nîşanî te daye bila bê pîrozkirin. û wê ji zilamê ku di zeviya wî de xebitî bû qal kir û ji xwesiya xwe re got: Navê zilamê ku îro ez di zeviya wî de xebitîm Boaz e. û Naomî ji bûka xwe re got: Bila xudanê ku ji zindiyan û ji miriyan xêra xwe naparêze wî pîroz bike. û Naomî ji wê re got: Ew zilama ji merivên me yek ji merivên me yî nêzik e. û Rûta Moabî got: Di ser de ji min re got: Heta ku zilamê min karê çinandinê biqedînin, tu van re bimîne. û Naomî ji bûka xwe Rût re got: Qîza min, bi qîzên wî re çûna te hîn jî qençtir e. Di zeviyek din de be, dibe ku xesarek bê serê te. û vê awayî wê heta dawiya çinandinê ceh û genim ji qîzên xizmetkarên Boaz ve neqetiya. Similan da hev û bi xwesiya xwe re mayînê domand. Beşa sewemîn. Xwesiya wê Naomî rojekê ji wê re got: Qîza min, ma hewce nake ku bona qenciya te ez li ciyekî ku tu lê rehet bikî bigerim? Ma Boazê ku tu tevî xizmetkarên wî mayî, ne mervê me yî? Avay, niha vê êvarê ew dêl ciyê bênderê ceh bide bakirin. Xwe bişo, bêhnan di xwe de bide û kincên xwalxwe bike û here ciyê bênderê. Lê belê heta ku zilam xwarin û vexwarinê biqedîne, tu li wirbûna xwe eşkere neke. Gava zilam dirêj bû û di xew de biçe, kal ku raketiye hîn bibe, dawiye here rûpişta li ser lingên wî ye rake û li wir rakebe. û çi hewce bike ku tu bikî, dê wêjte re bibêje. û wê bi gotina: Hemû tiştên ku te gotine ez ê bikim bersivê dawê. û çû ciyê bênderê û li gor hemû gotinên xwesiya xwe kir. û Boaz xwar û vexwar, kêfa wî hate cî. Dawiye bona rakeve çû biniya komka bênderê. Rût jî bi dizîka nêzik bû, rûpişta ser lingên wî rakir û raket. û di nîvê şevê de wisa bû ku zilam tirsiya û gaval ciyê ku raketibû zîvirî avay, pîreka ku di binyan lingê wî de raketiye dît. û pirsa tu kî ji wê pirsî? û pîrekê bi gotina: Ez cariya te Rûtim bersivê da. Bi kirasê xwe ve cariya xwe binixwimîne. Ji ber ku tu mervê me yî nêzîkî got. û wî got: Bila xudan te pîroz bike qîza min. Ev qenciya te ya dawîn jiya pêşîn jî mezintir e. Ji ber ku dixwaze bila dewlemend be, an jî bila xizan be, tu li pê xortan ve neçûyî. û niha metirse qîza min. Ez ê her tiştê ku tu bêjî ji te re bikim. Ji ber hemûya gelê bajêr dizanin ku tu pîrekek bixavênî. û niha merivek nêzîkî yê we bûna min rast e. Lê belê yekî ji min nêzîktir jî heye. Vê şevê li vir biborîne. Dema sibeh bû, ger ew zilam bona te wezîfa xwe yî merivantiyê bike zaf qence, bila bike. Lê belê ew naxwaze ku wezîfa xwe yî merivantiyê bike, ez ê bo xatirê xudanê zindî vê wezîfê bigirim ser xwe. Tu heta sibehê rakeve. û vê awayî ew heta sibehê di biniya lingê Boaz de raket. Lê belê berî ku dor, qasî mirov hew hil bijêre ronî bibe rabû. Ji ber ku Boaz divê hatna pîrekekiya ciyê bênderê neyê zanîn gotibû. û wî got: Rûpişta xwe derxîne û veke. û pîrekê rûpişta xwe vekir
Boaz şeş olçek ceh pîvand, li wê kir û çû bajêr. Û çaxa vegeriya cem xwestiya xwe û wê pirsa, çawa derbas bû qîza min ji wê pirsî. Û wê her tiştên ku zilam jê re kiriye têgihand wê. Û wê got, wî ev şeş olçek ceh da min, ji ber ku destvala venegere cem xwestiya xwe got. Û pîrekê got, qîza min, heta ku tu hîn bibî, ka wê ev kar bibe çi, li malê bimîne. Ji ber ku Boaz heta ku îro vî karî neqedîne, dê nikar berehet bike. Beşa çaremîn. û di vê navberê de Boaz çû û di deriyê bajêr de rûnişt. û avay, gava zilamê nêzîkî merivantiyê yê ku wî qal kiribû ji wir derbas dibû, bi gotina hevalo, were li vir rûne bangî wî kir. û zilam jî çû û li cem Boaz ve rûnişt. û pişt re Boaz 10 kesên ji pêşatiyên bajêr ve civandin. Ji wan re got, hûn jî werin rûnin. Van zilaman jî rûniştin. û îj zilamê ku ji merivantiyên nêzîkê re wisa got. Naomiya ku ji axa Moab vegeriya, zeviya Elîmelek difiroşe. Ez jî li ber yên ku li vir rûniştine û pêşatiyên gelê xwe ve xwestim, bona ku tu wê bistîne. Vê rewşê ji te re bibêjim. Ger tu dixwaze ku wezîfeya merivantiyên nêzîkiyê bikî, de bike. Lêbelê ger tu nikaribe wezîfeya merivantiyê bîne cih, bêje ku ez bizanibim. Ji ber ku kirina vê wezîfê, pêşiyê bi te dikeve. Li pê te jî ez têm. û zilam bi gotina, wezîfeya mervantiya nêzîkî ez ê bikim bersivê da. Li ser vêya Boaz got, hew roja ku te zeviyê ji Naomî vestin, divê bona bi mêrasa ku navê yê miriyê daniyê bidome, tu ji nebiya wî rûta Moabî jî bigire. Zilamê ku nêzîkî mervantiyê got, di vê rewşê de ez nikarim wezîfeya mervantiya nêzîkî bikim. Ger ez bikim ez ê mêrasa xwe bavêjim xeterê. Wezîfa mervantiya nêzîkiyê ya ku dikeve ser min tu hilgire ser xwe. Ji ber ku ez nikarim wezîfa mervantiya nêzîkiyê bikim. û di berê de li İsraîlê bona bi cîhanîna wezîfa mervantiya nêzîkiyê û tesîqkirina danûstendina milkan yek ji aliyên çaroxa xwe derdixist û dayê din. Rêya meşrûkirina danûstendinê ev bû. û bo vê sedemê zilamê ku ji mervantiya nêzîkê bigotina, tu bi xwe bistîne û çaroxa xwe derxist. û Boaz ji pêşatiyan û hemûya gel re got, hûn jî îro bûn şehde ku ez hemûya milkên Elîmelek, Kîlyon û Mahlon ji destê Naomî vestendim. û ez ji nebiya Mahlon rûta Moabî jî ji xwe re bi jinetî digirim. Wisa ku bila navê Mahlon tevî mêrasa ku hiştiye bidome. Navê wî ji nava birayên wî û ji bajarê ku lê jiyaye winda nebe. Îro hûn li vêya bûn şehde. û hemû gel û pêşatiyên li ber deriyê bajêr bûn, belê em şehde negotin. Bila xudan pîreka ku tê mala te, bike mîna ew her du stûnên geş yên nîjada İsraîl, Rahal û Lêya. Tu di nîjada Efratê de dewlemend, di Beytlehemê de bi nav û deng bibî. û bila bi zarokên ku xudan ji vê pîreka ciwan ve bide te, nîjada te bibe mîna nîjada Pêrezê ku tamar ji Cehuda re anîbû dinê. û vê awayî Boaz Rût bi jinetî ji xwe re girt û ew bû jina wî. û ew ket cem wê û xudan du canîtî daye û lawekê anî dinê. û wê gavê pîrekan ji Naomî re got, bila pesnayîş xudanê ku îro te bêyî mervê nêzik nehiştiye be û bila nav û dengê wî li İsraîlê ve belav bibe. Ew ê te vegerîne jiyanê, te pîrtiya te ve têr bike. Ji ber ku bûka te yî ji te hez dike û bona te ji hefla wî jî birûmettir e, wî anî dinê. û Naomî lawik rahişt hembêz kir û pîrtiyê ji wî re kir. û pîrekên cîran nav lê kirin û gotin. Ji Naomî re lawek bû û navê Obed li wî kirin. Ew bavê Yeseyê yê ku bavê Dawud e û nîjada Pêrez wisa ye. Pêrez bavê Hesron e û Hesron bavê Ram e û Ram bavê Aminadab e û Aminadab bavê Nahşon e û Nahşon bavê Salmon e û Salmon bavê Boaz e û Boaz bavê Obed e û Obed bavê İşay e û İşay jî bavê Dawud e.